Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberi Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ferman kiriye: Ez son dixwim bi Xwedê yan hûnê emrê bi qenciyê û nehyê neqenciyê bikin û destê zalima ji zilmê rakin û heqiyê bi wan bidine qebûlkirin, yan jî ê Xwedê dilê we bike weka hef. Paşî jî Xwedê lanet li we ê bîne. Çawa lanet li Benî İsraîlyan anî. Cihada herî mezin ew e ku kelîma heqiyê li ber hikimdarê zalim were gotin. Ez son dixwim bi Xwedê ku mirovek bi wesîla te were hîdayetê ji bo te ji deveyê sor xêrtir e. Kesê rêya başiyê nîşan bide, jê rewekî xêra wanên li pey çûne xêr heye û ji xêra wan kesan jî tiştekî kêm nabe. û kesê rêya xirabiyê bide nîşandin, weka gunehên wan kesên ku li pey çûne guneh jê re heye, gunehên wî kesî ku li pey wan çûye jî kêm nabe. Kesek ji we tiştekê xirab ku bibîne, bila bi destê xwe rake. Ku bi destê xwe nikaribe bigorîne, bila bi zimanê xwe hilde. Ev jî jê ne we, bila bi qelbê xwe ji vê neheqiyê aciz bibe. Ez son dixwim bi Xwedayê ku nefsa min destê qudreta wî de ye, an hûnê emrê bi qenciyê bikin û neqenciyê nehî bikin, yan jî ê Xwedê di nîzik de ezabekî bi ser we de bişeyne, piştî vê ezabê hûnê xwe bavêjine Xwedê jê re dua bikin, lêbelê duayên we jî nayên qebûlkirin. Sedaka Resulullah fîma qal ew